Slavuriz temaşevanên hêja. Ji Çukurovayê ji rojeka germ merheba ji were. Îro em ê dîsa bernameyek gelek xweş û mêvanê xwezî bînin ser ekranên we û nî gelek hêvxweş bîne ez bawer dikim. Em îro birêz Mamoste Zülküf, dîse Mamoste Eyüp û Mamoste Fexrî em dikin mêvanê bernameya xwe. Ez bawerim hûnê gelek kêfxweş bibin ji van mêvanê min û wê zindiyekê û xweşiyekê texin bernameya me îro de. Kekê hûn bi xêr hatin ser çavan hatin. Savî xêredar bî, gelek spas, xebatê we re serkeftin. Sağ bin, here bin. Ya demek dirêja û bajarê ez bên Çukurova, herêma Çukurovayê û xebatên çand û hunerî jî dikin. Yani ez dikarim ez bêjim nêzîka 20 sal ez we nas dikim ji vê herêmê we gelek xebatê çandê hunerî kir û alîkariya saziyê çand û huner jî kirin. Bi rastî keda we jî gelek sabû, gelek zêde bû ez we pîroz dikim di vê de, di vê yekê de. û dîsa hîna berdewam jî dikim. Bi taybetî jî Mamoste Zülküf. Tu duwarê dengbêjiyê de û dîsa xebatê dengbêjan de wê xezîna me ku gelek qedir qîmet e tu hin li ser wan jî xebatê xwe didomînî. Li ser medya civakî jî xebatê te hene. Rewşa te anha di çi rewşê de yî û xebatekî çi rengî dikî ez dixwazim destpêkê de van kî te guhdarî bikim. Keremke. Belê, spas ji bo yê ku ev derfetê halê ku we da me em jî bajarekî wekî metropolê li Edenê em jiyan dikin bi rastî bajarê ciyekî wekî derya behra spî li bajarek wekî Edenê em Kurd li ser koka xwe, li ser çanda xwe, li ser hunera xwe em xebatê bikin gelekî zor û zehmetî em pêşberî hevde hatin. Destpêkê da me bi saziyê navenda çanda Mezopotamyayê me nas kir. Em bi saha serî rexistinê tevgera çand û hunera bajarê Edenê. Li vê derê me xebatê xwe dengvêjiyê dikir, mala dengvêja hebû. Bûyî girêdayî dîsa jî li radyokê me yê heremî hebû, Radyo Dünya. Lê mixabin dîsa di 2015 da di wî pêvajoyê da qayîma avêtin li ser wekî şarederiya avêtin li ser radyoyê me jî, saziyê me jî. Gelekî ew saziyê me hatin girtinê derfetê me nema. Lê em bêçare neman, dîsa jî em di nava gelê xwe da em di taxa da, di mala da li ser tora medya civakî da me xebatê xwe çand û hunerê yê dengvêjiyê bi taybetî ji bo nifşê nû ku zimanê me nehele, ku dengvêjiya me nehele, em jî heya roja îro jî ji îro şûn da jî çi ji destê me were em ê ji bo çand û hunera dengvêjiyê, çand û hunera zimanê Kurdî em ê xebatê xwe berdewam bikin. Gelek spas dilê we sağ be. Kek Zülküf bi rastî jî gavadî jî me got zêde 25 sala ku ez we naz dikim li vî bajarê xebatê we hene ê çand û hunerî bi rastî jî pirî keda we jî heye di van saziya de. Ez bên cî avakirina cihê wan de, di xebatê wan de, hatin û çûna zarokan de li zêde 100 zarokê li neçemê di xebetî bixasî ku dizanim. Yani bi rastî jî we keda gelek mezin dida. Tu jî dîsa kek Fexrî jî ez we pîroz dikim ji bo çand û zimanê Kurdî ez ê bêjim ji bo çanda vî gelî li vê Çukurovayê li vê bajarên xwedî kedeka gelek mezin in. Bi rastî hûn gelek tê naskirin jî li vê bajarê li vê herêmê. Ez ji we re gelek spas dikim, gelek ez we pîroz dikim ji bo vê xebatê we, ji bo vê keda we. Belê kekê Fexrî malbatê wek malbatê jî hûn di nava çand û huner de ne. Yani zarokê we jî ez ê vekirim bi rastî ser kek Zülküf dîsa heta pêşa zarokê xwe jî hûn vedikin. Mesela ez ê bêjim jiyan qîza te bû. Te berê da konservatwarê ji bo xebat û çand û huner û zimanê Kurdî tewana jî pêşiya wan jî vekir. Yani bi çi hestê te dikir ji bo bi çi armancî te ev dikir? Belê spas ji bo te û hevalê ku anha li ser kamerê ne yek silav û rêz wan re û ji bo hatina we jî em gelek kêfxweş bûn. Mamoste Zülküf jî got bajarê Edenê bajarekî germ e û tevlihebî ye. Kurd jî bi zêdetirê di salê 1990 da bi koçberîkî zêde mezin hatin cî xulvirgirtin. Em civakek, milletek ergek hebe yekem dibe bi zimanê xwe hebe. Ew ziman jî me wê çaxê fêm kir kî ku ew ê bi çand û hunerê û bi saziya pêş bikeve. Tu zimanek di mala xwe da pêş nakeve, ya jî di kolanê da pêş nakeve. Ji ber wî salê 1934 da neçe me hat ava kirin. Em jî hezkiriyê wê saziya bûn. Meriv belkî nayê me wextê ku em hatin wan saziya ya jî
kare ev xabat meditin kesi vekte ku merv kare beje net şanu gerbu ama merv kare şanu de zamanı teda dedit ev zamanı vek hevali vekte ku xabat kırı ve çaxı ne belki hünermend bun ama bu hüner jide ve vandır amatörü dikrin kedidan yani revebriki kusa pakıcı hebu o bisadaji zaruki medhatın ve çaxı meji film kır ku dbe zaruki meji her ve deri hem ders zamanı kurdi film bikin hem ji çand hüner kemnara bidin film kirin film bikin o benim bidin film kirin evji haskirin ki dili merv dabi erge ku merv kurd ve o zaman ki merv hebe dve merv jher avayda desti xutik bine kevir ki evji yek jwan jme bu naji embejin çıkasa qaim ji ben çıkasa saziya bigrinji evi tü peşiya vikarine girtin hatta cana havalna hep da ijdibejin junuba ve saziye meji ben vekirin وaz باورم ne bisedab hazar kesime ve teda ben xabitin em ji peşaroje da jwan havale kujinu baben em jwan baben alikar o timamel cemamın bamamın gelek spas dikim rastî kedava gizaf em ser kedava hengame sohbet bikin ez yorim ser keke eyib jî gava gidin ama ez pêşî em dixwazin stranekî dest pê bikin em ê sohbeta xwe dê berdewam bikin dibe em çi gotarê bikin Türkiye de çi heye yani Türkiye'de de aslında ezükeki zilkifem her düz bu jine hünermendin lem haskeriye hünerine o keke eyüp jidisi olsa jberku em zede jgeleri hazdikin mesela beriya bisat sala dinav kurda da em bejin tu estimanik tüne bu tu temburji tüne bu tene strand gotun hebdu vet garandın daveti xoji şine xoji bi havayı kurda bir hazar sala. Dve bername xoy îro de dve xeleka xwe de birastî me xwest zêdetir li ser herêma tê Amedê bi taybetî jî li herêma Serhedê Mûşê Agiriyê Qersê Erzurumê wan dera yani zêdetir bi devokî digotin yani min ji we rica dikirim migos dixwazim divê bername de ji bo xatirê me bê amûrê muzîkî hûn bêjin bêjin li hevdû veger hinkî em rêwîtiyekî ber bê çanda xwe ya raborî ve bikin yani wajî em neşikandin bi rastî gelek spas dikim ji bo we jî em ê bi tenê li guhdarî dengê we bikin îro em û temaşevanê xwe kerem kin Bejine, bejine le bejine, bejine le bejine, bejine le bejinaki. Bejine, bejine le bejine, bejine le çabu bir yele bir aşkaytan. Bejine, bejine le bejine, bejine le bejine, bejine le bejinaki. Bejine, bejine le bejine, bejine le çabu bir yele reşkaytan. Vezu bejina le khabe, kehetin le bejine, bejine le bejina ki. Vezu bejina le khabe, kehetin le çabu bir yele bir aşkaytan. Vezu bejina le khabe, kehetin le bejine, bejine le bejinaki. Vezu bejina le khabe, kehetin le çavu bir yele reşkaytan. Lale le bele, kehetin le bejine, bejine le bejinaki. Habhe lale le bele, kehetin le çabu bir yele bir aşkaytan. Halve lale le belin, kehetin le bejine, bejine le bejinaki. Abi helane le belin, ketin le gestaytan le hayrat geli kurbule emda ketin le bejine, bejine le bejinaki. Geli
kurbolem da ketle çabu bir yele reşkay Dan geli kurbole vemda ketle beclele beclele beclake geli kurbole vemda ketle gel o zeryele malake خوكم طال مرا كاتن لا بجني بجني لا بجناك خوكم طال مرا كاتن لا شابو بريالي رشقيتان خوكم كاتولي ومرا كاتن لي بجليلي بجليلي بجلاكي خوكم هاطولي ومرا كاتن لي قالو دريالي جمالاكي كسنا زانلو ومقس مات اللي بجني بجني لي بجناكي كسنا زانلو ومقس مات اللي شابو بريالي رشقيتان كسني زانلي ومقس مات اللي بجني بجلاكي كسني زانلي ومقس مات اللي قالو زيري لجمالاكي بجني لي بجني بجني لي بجني لي بجني لي بجلاكي بجني بجني لي بجني بجني لي قالو زيري لجمالاكي سپاس جبوی واشی دنگ و دلی و صاحبه هر هبن که که زلکفه تخوازم فکرم سرته دیسا yani barış lavetiye evji bardakım koma kavaya müzikeye hina küçük bu disedve saziyede diz 5000 kan za Kore zarokan de peşi dixebeti te tani ver u te debir tevli ko te xabate çand huneri dikir yani ezebejim çand huneri yani hamut işte be saziye to havale keke fakhri ezebejim anha barış mesela ezebejim eviyat berivi da müzike Revşa bir çavayet poşmani anj boy civanê Kurdan ji boy malbatê Kurda tu karî çi bibêjî ji bo pêşiya vekirina zarokan ji bo zarokê me çand û huner xwedî çi az têne xwedî çi wa têne Belê bi rastî di wî demê da salê notî da barî 6 salî bû manî saziyê wî çaxê di wî demê da jî hevala Ferîde jî mamostayê saziyê bû bi rastî yê zaroka bû gelekî hevalê me wekî te qedirbaha giran sağ bin herebe me anî me got barış zarokê saziyê ye barış 23 sala di saziyê da xebat kir belê lê belê barış di nava malbatê da hate astekî wisa 6 zarokê min hene ji wî 6 zarokê min çar hebî wî niha karê muzîkê hunermendê yani etkarim bêjim tev jî bi bandora saziyê bandora barış li ser wan ket ew jî mamostayê wekê we bandor dane ser bi rastî çand hunera Kurdî bandor da ser wana lê me malê meşxwara wekî xiste zanîgeha çandê hunerî em bêjin amûrê wekê piyanoyê wekê kemanê wekê Temburê gelekî amûrê bi deng yê barış bi vî awayî anî pêş ket lê belê eva keda barış tenê nîne keda xebatkarê saziyê ne bi rastî ji ber wî ev keda halê jî em saziyê ra deyindarin yani eger saziya halê ku li evkê nebiya li metropolê em bîjin bajarekî wekê Edenê nebîna belkî zimanê me avqa pêş netket çanda me belkî avqa pêş netket lê em saha serê saziyê da zarokê me hatin tabî di wî demê da gelekî zarokê wekî zarokê me
5 kilometre 6 kilometre bi pê xwe dihatin بله bi dolmişê bi ereba nedihatin belkî ايش مالبات وان تنبي ابوري تنبو زاروك بس اجي بري زاروكان ددان وان ساز يعني belê di nava van awqa cehda da awqan ereba da di wî trafîqê da me ewan zaroka danî saziyê di wî demê da jî nîzikê 110-120 zarok di saziyê da navenda çenda Mezopotamyayê da hebû em jî wekê malbatekî me rêveberiya wî da jî cî digirt ew zarokê me serê sibê dihatin heya ber bi êvarê yê ku beşa mizûkê bû yê beşa em bêjin şanoyê bû yê beşa folklorê bû govendê bû gelekî wisa xebatekî wisa çêbû lê bi rastî gelek tiştene meriv bîne ziman tabii ki ev kişandina halê têrê nake meriv hestê xwe nava dilê xwe tev bîne ziman برنامه دبل راسه em naxwazim wî axaftinê ve jî girêdin lê em saziyara em deyndarin em bi hunermendê me bi mamostayê wekî were em deyndarin îro jî em bêjin ev bernameya wiha çê dibin bi rastî ji bo me gelekî taybetmendiya wî gelek heye ev bernameya wiha bi taybetî li metropola gele bi dengê dengvêjiyê çand û hunera Kurdî gele ev xebat di mal bigere kolan bigerin lewra di ser televizyonê me Kurdî jî weşanên were kirinê ev çanda me bira nêj bîrkinê him em bêjin aliyê milê Avrupayê him li metropolê ku eger li ser televizyona ev weşanê halê çê bibin em dikarin bêjin wî çaxê pêşiya helandina ziman jî tê girtinê em ji wî jî em ji xebatê were jî em spas dikin. ام gelek spas dikim em dîsa bi dengê we berdewam bikin em bi sohbeta xwe berdewam bikin ama an hem stranê gize guhdarî bikin em te guhdarî bikin ke gezilkif Dîza jî wekê hevalanî ziman em ê kilamekî bi dengê gel nava gel da tê gotinê ez bêjim bira heval dîza li me bizvirîn. Helûn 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 xanelê canelê helûn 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 tez kuştum xunam kalê helûn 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 xanelê canelê كويلون هيلون هيلون تاج كشتم خينام كالي كويلون پاییزه خانه جانه كويلون كويلون پاییزه Tez kuştum xunam kalê Kevelûn al payîzê Xanelê canelê kevelûn Kevelûn al payîzê Tez kuştum xunam kalê بالد خلف الجوزة خانلي جانلي كويلون بالد خلف الجوزة تسكشتم خونام كاني بالد خلف الجوزة خانلي جانلي كويلون بالد خلف الجوزة تذكشم خينا مكان نيخا وخوش الفاقلاقي زي خانلي جانلي كويلون خوش الفاقلاقي زي تسكشتم خونام كاني خوش الفاقلاقي زي
خانلي جانلي كويلون غوغش البغلاقي زي تذكش مخينا مكان كويلونا بهاري خانلي جانلي كويلون كويلونا بهاري تسكوشتم خونا مكاني كويلونا البهاري خالي جانلي كويلون كويلونا البهاري تذكشتم خونا مكاني بالد خلف اللي خاني لي جاني لي كويلون بالد خلف اللي تسكوشتم خونا مكاني بالد خلف اللي خانلي جانلي كويلون بالد خلف اللي تزكشتم خينا مكاني خوش الفقلا ياري خاني لي جاني لي كويلون خوش الفقلا ياري تسكوشتم خونا مكاني خوش الفقلا ياري خانلي جانلي كويلون خوش الفقلا ياري تزكشتم خينا مكاني كويلون هيلون هيلون خانلي جانلي كويلون كويلون هيلون هيلون تسكوشتم خونا مكاني gelek spas dikim merve strana ku derê bû ev heya kîjan herêmê bû gelo بله براستی اف ستران امتکارم بیجن یا سرحدی بو لبری هر هم اوی dibêje yani bûye gelemperî sembolik ki belê kelam gelek ciyaji تێگوتنێ لە ئەم بێژن ئێریوانێژی تێگوتنێ لە سەرحەدیش تێگوتنی گەلەریە کلام ئەم وسا بێژین کلامێکی gelekî kevne. Kevne rast. Kêkê Zülküf yani xebatê tê behsa xebatê tê çend hunerî dikir ama an li ser medya civakê jî tu bernameya dengbêja çê dike. Navê bernameya te jî dengê bê sînor. Dengê bê sînor bû. Rastî duya ayê de jî te pîroz dikim. Demeke gelek derece tu vê bername çê dike û bê nefes tu çê dikir, bê naber tu çê dikir. Anha çi rewşê de ye yani tu berdewam dike anna. Birastî tedî gava saziyê me ku hatin girtinê yê çandî hunerî lê tedî me got em bê çare nebînin me li ser medya civakî dinêrî li ser çandî hunera Kurdî li ser dengvêjî bi taybetî bi ser dengvêjî gelekî bazirganî dizverî. Em bêjin hinekî birêxistinê ve an jî bi tevgeriyê da navê da tune bû dengvêja danîne baxwe bi awayekî dinê bi kar danîn lê me jî wekî ihtiyacekî bibîne me got eger ku sazî jî werin girtinê ez hezkiriyê wekî çandî hunera dengvêjiyê ez dikarim bêjim eva ji 10 sala zêdetir e li ser medya civakî karê dengvêjiyê yê hunerê hemû em bêjin YouTubeê an jî Facebookê an jî bi sistema dijital platforma televizyonê ama li ser internetê şanê dike rast. Ez dikarim bêjim heftê da 4 roj 5 roj em evî karê dikin lê cara ez diçim malbata guhdar dikim cara ez bêjim tenê li Edenê na ez diçim bajarekî an jî navçeyekî
Ancı ciyeki dengvejeki hesabı kim? Ediçim berdevi evi bername bizindi çetkim. Le kulineri liser çandı hüneri embejin hebin. Edi gejim wana edibim bira ev kari hali berdevam bike. Denge be sinur çima denge be sinur. Denge be sinurji med saziye da ji bikardani. Piştevi med radyo da ji med kardani. Le em naxazın denge be sinur weret temrandini. Laura em dibin denge kurdi denge dengveji sinor jeratınene. Jiberwi evi sinore hale naz nake. Li kud ve beraber be emi evi denge be sinor beginin hamu cihani. Laura Kurt em dinherin li geleki li cihane bela bune. Ama جدر وی ولاجی تبلیم جان از تماشا دکم لسر مالپراته آنگو لسر مدیات جواکی جدر وی ولاجی تبلید بن براستی جی بسینوره برنامه بله Yani derhak mamusta zikirtas karı vermeyeceğim. Demek ki da brasti ev kare kuliser wan ekranı biçük derfete biçük demeşineci bahazara kesi ku haskiriye ne denir hepten askeri. بله اجی خبرت کجا Avrupa bugün hatta her çar perçi Kürdistan'ı hatta Sovyeteci yani kar ki او جاو دو ناز دکن براستی جی براستی kar ki yani mesela ser ve çapemeniye biçük bu herkeslik ara ve terbiye ve ahlak edici bilmeşine ve وی دسپلین بدار روناندن بله gelek kesi bir ahlaki şey hani ser بله kesi kud hazır peşici bir بله bırakma yani bir sabır o باوری کی باش زیاده شی حسکریه دنبه جایجی از باورم او حس و او قوت فکر دیدنه کی یکسا تو چاره کی نینه کسی قاکار به صبر بکه اجی گلک جره سپاس کن مالا باید Bivi vacıya göre dahi becim mesela minakeki bidin gava liser bernama xoya çedikim bernama Kurdiye çedikim li guhdarı meci malbati guhdar dikin li her tişta baş bi taybeti nivîsek bi Slav li ser dinivîsin Slav didin me ter bi Kurdî. Kesek bi Kurdî jî nizan be li wan hevoka dinêre mesela nivîsa xwe jî serrast سرراست که ev jî ji bo me hakikaten pîrozayî ye. Em bêjin evkek metine, meytevek metine ama em li ser wan derfetê piçûk em li ser medya civakî em wekî televizyonekî dibînin, wekî perwerdekî dibînin. Morov hevdi dinêrin ewan nivîsa hîn dibin an jî teşvîqê evkê dibin çandê dibin hunerê dibin dengvêjê dibin mesela ha gelekî dengê veşartî hene me dengê veşartî daxistiye dengvêjê me naz net kir wana de daxistiye ezan ha arşîvekî ba min heye nîzikî 4000 kilamê dengvêja ba min heye şixîncê wî et karim bêjim belkî bi seda dengvêj nas dikim hunermendan nas dikim hem li dervayê welat hem li Kurdistanê hem li metropola xebatekî divî warê da jî projek me heye pîşiye da eger saziyê me dîza jî bikevin jiyanê em ê li ser bi hevala ra em ê par vekin yani خودی تمام گلک دیره جو بتندرستی بده و براستی خزینه نن براستی جو بقدر قیمتن بله ام موزیک دوام بکن مستران خو ام چی گوداری بکن کیه بیجی از نف چاوی ایب دینیرم که ایب چاوی دینیرم Dozerme dozerme Siyadare dozerme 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 Müjde çave belek şerme Dozerme dozerme Siyadare dozerme Dal serme dal serme Meşçave belek şerme Ziyadare baize Dav serme dav serme Ziyadare baize Mücçave belek şerme Siyadare paize Dal serme dal serme Sikadare paize
مجتابي بلك شرمة بالد قلب اللي جوزه داد زرمه داد زرمه بالد قلب اللي جوزه مجتابي بلك شرمه بالد خشب لقوزه دا سرمه دا سرمه بالد خلف لمقوزه مجتابي بلك شرمه داد زرمه داد زرمه سيا داري داد زرمه داب زرمه داب زرمه مجتابي ملك شرمه دا سرمه دا سرمه سيا داري دا سرمه دا سرمه دا سرمه مجتابي بلك شرمه سيا داري بهاره داب زرمه داب زرمه سيا داري بهاره مجتابي بلك شرمه سيا دار بهاره دا سرمه دا سرمه سيا دار بهاره مجتابي بلك شرمه والد قلب اللي داري داد زرمه داد زرمه بالد قلب اللي داري مجتابي بلك شرمه بالد خلف لداري دا سرمه دا سرمه بالد خلف لداري مجتابي بلك شرمه داد زرمه داد زرمه سيا داري داد سرمه داد سرمه داد سرمه مجتابي بلك شرمه gelek spas dikim her hebben denge ve sahibi her hebben. Böyle keke fexri. Yani giringiya çande ji boy gel van strana çiye geliyor. Zamanı xwe, çanda xwe di her qadê de dibêm xwedî lê derkevin. Kesê ku siyasetmedar be jî divê li zimanê xwedî derê. Kesê ku karsaz be jî divê li çanda hunera xwedî derê, li hunermendê xwe xwedî derê. Erge civakek bê huner, civakek bê ziman bê qîmet e. Yani divê tu kî, divê tu Kurdî. Yani ji ber ku tu Kurdî, divê çandik te hebe, divê hunera te hebe, divê di qada dünyayê de hemîd te hebî, divê di alî folklorê de te hebî, di alî şanoyê de te hebî, di alî mizîkê de te hebî. Yani kesekî ku çû neçemê navenda çand û hunera Mezopotamya zarokê ku çû wir, ew jiyana xwe fêm kir. Ser bingeha xwe mane. Ji ber ku neçeme tenê ne got were dersa mizîkê bibîne ya jî dersa şanoyê bibîne ya jî dersa folklorê bibîne. Dersa hemî tiştî dî xwe te de nas kir, jiyana xwe nas kir. Yani Kurdîtiya xwe nas kir. Ji ber wî hawayê her dayîkê Kurd heta niha biyewek mamostakî civaka Kurd aniye heta vir hema endî têr nake. Endî dema ku herkes her qadê de li çanda xwe, hunera xwe, zimanê xwe xwedî derkeve. Dem jî ez bawerim zêde kim bû? Yani bi rastî jî say mesela bim çand zarokên an jî xurt û ciwanên ku berê wan bim girêdana wa bi çand û hunera wan ve xurt bê kesatiya wan jî cuda ye. Ji ber ku bi rastî çand û huner ji bo gelekî gelek giring e çand huner ziman. Bi taybetî jî giringiya mezin dikeve ser pişta jinê. Ser milê jinê. Erkek bi destîra tepeye ve ez ê digotinê li ser kesê xwe dide pêş divê ez şaredarim, ez rêvebirim, ez siyasetmedarim. Divê yekem ew bi xwe Kurdîtiya xwe rast bike, esîl bike. Yani ku te Kurdekî
كنت كرد كي باقجي دبيت أول بزمان خوشي باقج بيبي بقى بدي قوتن يعني أفجي جبوي ما جرينجا جبوي مجي رخناكية يعني كيجي تشوفين بك برا بك سلام الرئيس كل إكسبات بله دیزا کلامی کی کد نوا گل دا به 100 ساله دبیجن امی کلامی بیجن بله گله شانو بدارو هی لو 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 هی لو لو لاوی کانو بدارو یاردلمه نمرتن گله شانو بدارو ويلو لو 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 ويلو لو لو لا ويكولو مدارو يارد لي من عمرتان تجنابي ورخارو هي لو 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 ويلو لو تجنابي يارلمين أمريتا دجلومي ورخوارو ويلو لو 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 ويلو لو لو دجلومي ورخوارو يارلمين أمريتا شبيه كدس هزارو هی لو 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 هی لو لو شبیه که دست هزارو یاردلمین امرده شبیه که دست هزارو وی لو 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 وی لو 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 شبیه که دست هزارو جرد من عمرتم جود کبره مرمر لکه هی لو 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 هی لو لو جود کبره مرمر لکه یاردلمین امرتم جود کبره مرمر لکه ويلو لو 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 ويلو لو جود كبري مرمر لك جاد لي من عمرتان عيدتنا من خوالك هي لو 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 ويلو لو دتنا من خوالك ياردلمين أمريتا دتنا من خوالك ويلو لو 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 ويلو لو لو دتنا من خوالك ياردلي من عمرتم كلا شولو مدارو ويلو لو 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 ويلو لو لا ويكولو مدارو ياردلي من عمرتم كلك سپاس ام ناوری سر نکن ام سرنا کدی بردام دکن جبر کماتن داویا برنامه خو ام پاش برنامه خو بگیرن ام سرنا کدی گهداری بکن
meleyli meleyli ha leyli leyli meleyli meleyli can Leyli leyli me leyli me leyli ha leyli leyli me leyli me leyli can leyli. Bahçeli mermali meleyli ha leyli bahçeli mermali meleyli can Leyli bahçe ver mali me leyli ha leyli bahçe ver mali me leyli can leyli. Kuda de maçı meleyli ha leyli kuda de maçı meleyli Ha leyli kuda da bançe me leyli ha leyli kuda da bançe me leyli can leyli. Pişta mere çemeleyli ha leyli pişta mere çemeleyli can leyli Pişta mere çeme leyli can leyli pişta mere çeme leyli can leyli leyli me leyli me leyli ha leyli leyli me leyli me leyli can leyli. باز دکم براستی جی گله خوش بو و یعنی به هر رجی و خوش الهف دیتینن براستی قطبوش نبرود چه نابه ولا ما مين ابونا لا بس انا هنا ابنا زو قالك باز دکم دما ما عندك ما ام خاطري خو بخوازن بكرتاسي داغوتنا و داوي از بگرم ام برنامه خو بگرم كلام كمال فخري از بارم برنامه ها زیاده چی تاخ به تاخ جواب جواب کلام به کلام دنگ بجی ما دنگ هنرمندی ما دنگ سازیه ما هر حمی داره حتی مال کرد لکوبه حمی بگیجه چند خواه بگیجه زمانی خواه بودار بکه و دیسا جدباره جبوی خودی مالجی و جبوی حوالی دیجی جبوی ما مستمع عزیز کم هاتون جواکا مجی کسی که گودار جی بکن یک جوان سلام و ریس سپاس بویته و حوالی تحمی قالك سباس گلی مسافرة يا حمود جدي ونتاب خيراتنا سات شعوراتنا جبوي بي خدمتا و كدا وجي از پر سپاس كم ان شاء الله يوروبي باجي دائمي به شعب مال ريا و بهم خوازم تمي ورم تمي ورم قالك سباس دكم ورن جبوي و حميه شاء سلام الله حرمت ميورن ديسا. گلك سپاس ساو كريم سپاس. كماموس كلام كمان بله براستی بلکی پیشیا کامرای دا نخویله جواکا مگله کی گرانه ام به تایبتی کسی مگوهدار جیدی که ایروشون دا جی مگوهدار بکه ام سلاو رزی خواج بوی همو نیوانا را ام تشینن ام دخازن هر کردکی چاندا خواه هنر خواه دنگویجیا خواه خودی داری ونجی کدکی مزن ددن براستی اف دنگ ما دیگینه همو دنیای همو جیهانی ام بو سر بلندن ام دخازن ایروشون دا جی اف برنامه اوها لکولان باجار گلکی دنگی و شرطی هنه هنرمندی و شرطی هنه دایکی و شرطی هنه لبلی بری حمود تشتی ام دایکا را دنگدارن ام تنه دست دایکا و دایکا اوا مرازه حالی کو جمرا اشتیه کو زمان ما هینه ما کرنه کو ام جی ایرو زمان خو به چاند هنر خو به ستران و دنگویجا ام دینه زمان از خباتی ودا سرکفتنی خازم قالك سباس از دكم دبیم بخاطر و ببینن خیر و خوشی بله تماشاوانی نجا لچکروای جروجا که گرب و خوش به مازوانی کیک ایوب و مالبات هاوی ما امهات داویا برنامه که خواه دن به تایبتی دستش بوی مالبات جنوی کلوی مالی ده کت دان و کیک ایوب دیسا دوباره جارم گلک سپاس دکن حتی خلقك دن برنامه هنر ده بمین خیر و خوشی ده دن باش